ki Sayın Öcalan'ın da son görüşünde Brez Öcalan de DEM hevdîtina Parti'nin dawî de genel ji eşine şanda söylediği îmraliya Dem gibi, Partiye re hem de got bunun êdî qonağa yekem mesajları dawî bûye. kamuoyuna geniş bir Derbasî qonağa nû şekilde dibin yazılı û bir ji bo halde rûşûn de duyurulduğu pêwîstî bi gibi nexşeyeke nû heye. artık ilk aşama resmen tamamlanmış oldu. Eski Bi zimanê kevn nikarin yên nû ava bikin. Ji ber vê yekê divê em dev ji zimanê kevn berdin. Ev yek ji hişyariyên me yên herî bingehîn ji destpêkê vebû. Me dît ku di raporê de ısrara zimanê kevn heye. en temel uyarılardan biriydi. Gördük ki raporumuz dün komisyon üyelerimizin Wekî ku endamên me yên komisyonê jê diyar kirin, pênaseyên mîna pêvajoya Tirkiye bê teror ku pêşnûmeya rapora hevbeş a komisyonê de wiha tê gotin. Tirkiye bê teror, rêxistina terorîst, belaya terorîzmê ev tê geh nerastin. Pirsgirêka Kurd bi 10 salan e ku bi nêzîkatiyeke wiha nehatiye çareserkirin. Ji ber vê yekê em we vedixwînin ku hemû dev ji vê nêzîkatiyê berdin. böyle indirgemeci bir yaklaşımla onlarca yıldır çözülmedi, çözülemedi. İlişkin reddimizi tarihsel olarak Wekî hûn dizanin em pêvajoya heyî wekî pêvajoya aştîv civaka demokratîk pênased dikin ku navê xwe ji van Gabrez Abdullah Öcalan a di 27 Sibata 2025 de girtiye. Em hemû xebatên xwe di vî warî de dimeşînin. Wekî din têkoşîna ji bo aştîv demokrasiyê navê têkoşîna ku em bi dihan salan e dimeşînin û ew sedema hebûna me ye. Pirsgirêka Kurd nikare wekî pirsgirêka terorê were dîtin. Adı ve bizim varlık nedenimiz. Kürt meselesi bir terör meselesi olarak görülemez. Çünkü aynı zamanda